Em ê zêdetir li ser rewşa dînar beramber dolar û mîkanîzmên nû yên Banka Navendî ya Iraqê rabiwestin. Bi mêvandariya Doktor Dureyt Ennûzî şerazeya aborî ji Bexda li gel me ye. Doktor dem baş spas bo amadebûna we. Eger ji gotina yek ji mêvanên hevkara me Daliya dest pê bikin di nava bazara Silêmaniyê de wiha got, Hokar zor in ku Banka Navendî cêbecê biketin ji bo bilindkirina nirxê dînar. Çima naket? Dîtina we çi ye li ser vê çendê, vê gotinê? Silav ji bo we. Spas ji bo vê vexwendina we. Heger çalakiya Banka Navendî derbarî bazara navxwe ji dema salekê heta niha bi rastî nîne. Tu rêkarên baş nekirine ji aliyê Banka Navendî ya Iraqê ve nehatiye kirin û tu bandora wê jî nîne. Ev sizayê Sizayê li ser sizayên li ser wan bankan her wiha nehiştin wext qedexekirina dolar tu rêkar negirtine banka navendî bazara navxwe ya Iraqê bi rastî niha ez karim bijim dûrî biryarê biryar û rêkarên banka navendî banka navendî ya Iraqê û hikûmeta Iraqê û wezareta darayî jî heta ya federalî jî bazara Bazara Iraqê ya reş û hikûmeta Iraqê yani karim bêjim a reş vê rewşê dibîne wekû biryarekê ku hişt ku ev yek ku xwest li ser ser dolar zêde bibe Ev yek jî herwiha reklamek jî derket ku Banka Navendî ku dê grûpeke wan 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 navendên hewalatan piştevaniya wan bike. Ev yek jî hişt ku xwest li ser dolar zêde dibe ji ber vê yekê jî buhayê wê buhayê dînar beramber dolar da ketiye. Serdana heciyên Iraqê bo Mekkeyê niha jî Serdana geştiyaran ji bo derve jî evana jî hemû bandorê xwe hene ji bo vê yekê 4 milyon ji ne xelkê Iraqê ne ku niha li nava Iraqê ne ji bazara reş dolar dikirin û difiroşin. Banka Navendî tu pêwendiya wê li vê yekê tune û nikare çareser jî bike. Banka Merkezî niha ku dînar bilind bûye jî Peywendî pêve nîne ku bînte xwarê, wê tiştî naketin ku hevsengiyekê çêke di navbera bazara azad û nirxê fermî de. Azad hêştiye ev pirse, bo bazar hêştiye, her çend bilind bît bilind bibîtin dolar. Tu rêkarên wê nîne ji bo kontrolkirina vê yekê. Ji berjewendiya Iraqê ye ku heta bigê 1800 ya 2000 dînara ji bo dolarekî heta ku em nikaribin kel û pelan ji wan welatên cîran bikirin ya ji welatên derve bikirin û em vegerin Çandiniya xwe, pîşesaziya xwe ev ya ji me re giring e bi rastî. Ê min nerîna min ew e. Dema ku em kel û pelên ji derve dikirin, em gelekî buha dikirin. Wexta ku buha be em nikarin bikirin. Bi vê yekê em karin îtîmadê li ser xwe bikin. Niha kirîna diravê diravê Iraqî gelekî kêmtir e ji tumena tumena Îranî. Vê yekê kel û pelên Îranî niha wê çi bibe wê wê buha bibe em nikarin bikirin. Ev proses kar bêjim du aliyê wê hene dihêle ku ku Ez karim bêjim ew berhemanîna Iraqî zêde dike, çalak dike, welatî jî bêtir kar dike. Carna ez karim bêjim bandorê li ser hin astan dike, li ser hin astên asta yanî hin li ser hin xelkê dike, bandor li ser dike lê gelekî lê gelekî ew texe kêm e. Lê bi giştî ez ji wê xelkê me, min beriya niha jî gotiye, ez daxwaz dikim ku Ez karim bêjim zêdirî hezar û nirx zêdirî 1800 be ji bo ku em ne ji Tirkiyê bikirin û ne ji Îranê û ne ji Sûriyê bikirin û ne ji welatekî din jî bikirin û û û kelûpelên me cih bigirin. Çima Banka Navendî siyaseta? nirxê cêgîr cêbecê diketin? Çima bo bazara azad nahêlîtin cûleya dînar beramber bi diravên biyanî eger wiha bîtin? Banka Navendî niha azad e. Biborin. Ez karim bêjim min firotinên wê kêm nebûne. 200, 250 milyon dolar yê rojane di dema pênc rojan di heftiyê de. Ev proses heye. Dikare pêdawistiyan hemû jî dikarim bêjim dabîn bike, wan xwestekan dabîn bike. Lê lê ez karim bêjim tevgereke bi tirs heye. Xelk bi tirs in bi rastî dema ku dolar dikirin wê xwest li ser heye. Ev biryar ne biryara Banka Navendî ye, ne ya federalî ye. Ew nikare biryarê bike ku Sînorekî ji wê bazirganiyê re deyne 20 milyar dolar salane ku ji dervî hewalatayê ev ye. Dema ku dolar pêşkêş dike ez karim bêjim ku ev bazirganiya li gel welatên Cîran bi rastî hewale sê mehan dereng dimîne bi rastî bazirgan bazirgan li benda wê namîne ew ez karim bêjim ew ew kel û pelên ku rojane bi kar tên ev heye bendî hewala namînin birêz yekser Selim belim Sexte jî hişta dikefine nav da doktor weke ku cêgirê belê Webur jî li gel wê da wekî cêgirê serokê lijneya darayî dibêjîtin hêşta sexte di nav wê proseyê de tête kirin dolar tê spîkirin û û bi qaçax tê birin bo dervey welat jî bi qaçax birin di nava yek wan rêkan de ku tê encam dan bi rêya bazirganiya ew bazirganiya te behs kir gel welatên cîran. Çima Iraq nikarît vê ragirîtin? Mamosteyê hêja ez kî kî desthilata vê bazara reş bike bazirganên madeyên hişber bazirganên Qaçaxçitiyê, bazarên diravê evana hemû jî desthilata vê bazara reş dikin bi rastî kontrol di destê wan de ye. Em li Iraqê du faqî heye di serderiya li gel Iraqê bi xwe heye. Çima ez ê ez ê teamulê li gel Îran Îranê bikim bi awayekî qaçaxçitî yan jî bi bazirganiya ne fermî çima? Lê li Ez karim bêjim li Kendava Erebî hemû serderiyê bi awayekî fermî li gel Îranê dikin û ew prosesa bavguhertina bazirganî gihiştiye 80 milyar dolar salane li gel van welatên Kendavê. Gelo ev qaçe lê lê bi hevguhertina fermî heye. Bi hevguhertina fermî heye çima em nakin? Niha em ê wezîrê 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 dervê yê Iraqê çima ez ê li gel Amerîka bikim çima li gel Îranê nakim? Heger li gel Îranê bi hevguhertineke bazirganiya fermî were kirin Gelekî baştir be lê niha nîne bi rastî. Heger rojane ez kel û pelan ji nava Îranê bînim ji nava welata bînim tu bend bendî hewala namîne heta were hewale sê mehan mehekê heger dereng bimîne ji bi rastî tu nikar tu nikar li bendî wê bimîne ez ê yekser biçim bazirganiya sînorî dizanim ku bi milyaratan dolar jê derdixim. Belê. Li gel her biryareka nû û pêngaveka nû ya Banka Navendî cûleyê dikeve nava bazar de. Sibe Banka Navendî biryara xwe ya nû û guhertinên nû di pêdana dolar bi geştyaran cêbecê diketin. Di rojeka wiha de hin çi ji bazar re, ji nirxê dînar beramber dolar re pêşbînî dikin? Dê çi cûleyekê bixite nav bazar? Ev biryar dana gujmekî ji bo vî geştyarî. Ev biryar. Bi rastî ev biryareke têkçûyî ye. Ne temam e. Ez wek welatî dema ku ez bi awayekî awarte biçim geştê bikim û yekser wê ji bazara reş bikire. Nikare li benda heta ku sireya wî were yan jî heta muamelaya wî ku 3000 dolara werbigire. Wê çi bike? Neçar bibe ku ji bazara reş bigire. Ev jî xwest li ser çê dibe. Çima ez ê bihêlim? Çima ez ê bihêlim ku dema ku welatî vegere pereyê xwe werbigire? Ev ev rastî tiştekî ne baş e, çareseriyên şaş in, kêm in. Dema ku welatî derket, geşta xwe kir, pere ji bazara reş derket. Dema ku ji derve vegere, 3000 wergirt, wê çi bike? Wê bibe bazarê, wê bibe bazarê bifiroşe. Ji mafê welatî, ji mafê welatî divê mekanîzmeke baş were danîn ji bo vê yekê. Em wekû welatî, wekû zanin havîna me gelekî germ e, derdikevin xelk, sextekarî tê kirin. Baş e. Kewata di rewşeke wiha de hûn hûn çi pêşbînî ji nirxê dînar beramber dolar dikin bo demên nêzîk bo demên pêşên dûr ji rewşeke wiha de? Bi kurtî ji kerema xwe. Ez karim bêjim ti şiyan nîne ji ber ku rêkarên yasayî ne ewana bandorê li ser bazara reş dikin ew kirêkarên neyasayî bazarê bandorê li ser bazara reş dikin ew dihêle ku xwe ser dolar zêde bibe. Hikûmet nikare nikaribû du mehan nikarîbû ev nirxê dolar dolar hiştiba wekû xwe yanî ev yek jî ev nikarin bi rastî nikarin tu şiyanê wan de nîne ji ber ku tu lê her lêdwaneke bê bazirgan ji xwe re wekû delîve dibînin. Bazirganiya bazara reş qebare wê qebare wê 20 milyar dolar e li gel welatên cîran û welatên derdor welatên din jî pêwist e hewale dereng nemînin zû were heta ku welatî hewaleya xwe nefiroşin. Ez karim bêjim Banka Federalî heger du mehan yan sê mehan ez karim bêjim beşekî ji hewaleyan bixe nav bazarê de ev ya bi rastî nayê kirin nayê qebûlkirin. Gelek spas Doktor Dureyt Enzî ji Bexda li gel me bûy. Spas bo amadebûn û mandûbûna we.